قڕێژە کۆدڕیە کۆچبەریە را کۆم بوویە پاقش دکە. کۆچبەریە بزۆرەیە سڤیلên serêkaniyê çîrokên cuda li xwe digire. Di binivî konî de 7 malbat û 19 zarok dijîn. Ev xatûna Kurd ne bêmal e. Xwedî milk û milak e. Lê ji ber hatina çekdarên ser bi Tirkiyê ve mala wê hatiye talankirin û ji bo parastina jiyana xwe û zarokê xwe ew neçar bûye di kampekê de li devera Twêna li bajarê Hesekê bimîne. Serêkaniyê xwe em diçûn bîna me derdiket em wir lêbûn. Lazimiya me tiştê me giş em wir bû ehlê me jî xwe bi rastî wir dihebûn. Ana heya hinek ciwan jî çûn. Zarokê me digirîn divê me kengî herin malê be îro yani îro eva îro yani xalas saw. Me mela xwe ji wir gişî xwe dikir. Ev yekemîn kamp e ku ji bo koçberên serêkaniyê ava dibe. Heya niha tenê 10 kon hatine vegirtin. Lê biryar e 3000 malbat tê de bicî bibin. طيارة سر سري ما تجود هات وما تصوران وما في شك دافت جرتي طارين هنجي ما تصوران دين وسر سري ما تجود هاتين وأو كنتي أمليبون إذا طارة جدي طارة هاتي وسر سري ما تصوران ودرب عافيت كنتي ما Vir xweş mala we xweş e. مالا ما برشي كراب لأنه أمتيت مزنبونة وأمتيت دبستاني دبون وما Lazim vegerin. إيه Niha hundirin dibistانê أنا جرجام هاتني فيدر كي أمنار دبستاني جرجام صار شيء بوي أمنار دبستاني خلانو خلك وزارو قشطر سيان وقرتن و li wir dibistan çawa bû beriye kiriye. إيه ما قال لك كيف رياوان كري Çilo bû dibistana we? دبستانا ما أم تشوني ده مدرسة ما مسامة رمضان ما نفهم ذكرجي Çi zimanî bû? زماني كرمانجي بو أنا جرجا صار شيء بوي ما نظام ببيفم كرمانجي نه قتكي Ji destpêka êrîşa Tirkiye ve rêxistinên civaka sivîliyên navdewletî ev dever bicîhiştine. û ji ber erkê xwe ve xwedane alî. Rêxistinên xwe cihî kar dikin, lêkarînê wan sînordar kirîne. Rêveberiya xweseriya ku serpereştiya kampê dike, rêveberên navendên penaberiyê komkirine û çawaniya veguhestina penaberan ji dibistanan bo kampê gotûbêj dike. نهار بريا خسر تاني تذكار دكي يو ان وكالات يو ان مخابن يعني سازيين وي حيانات بهم نكارن دبي دستون جيم غريداي غريداي هناك روشا سياسي به دبي هم نكارن تو علي كاريه پیشکش بکنج بو في قام باهاني منظمات ديجن خو نام نتوي حموجي ورچونه تاني جمعيات مي هرمينه Ji ber êrîşa Tirkiyê bo ser Rojavayê Kurdistanê heya niha 131,000 koçber xwe li bajarê Hesekê girtine. 11,736 koçber li Tiltemir û 3,500 li Dirbêsiyê û 1,676 kes li Qamişlo û 1,188 kes jî li Girkêlegê dimînin. Ev jî di demekê de ye ku heya niha 13,000 koçberê din rû li Başûrê Kurdistanê kirine. Zarokên vê kampê bi lîstka çavgirtinkê dilîzin yek ji wan dijmêre û zarokê din jî di nava kampê de xewinda dikin. Bi heman wî şêwazê ku cîhan çavê xwe li kiryarên çekdarên ser bi Tirkiye ve girtiye û Kurdên Rojavayê Kurdistanê di nava kampan de belav dibin. Bi vî awayî jî civaka navdewletî lîstka çavgirtinkê bi Kurdan re dilîze. Ew lîst li gundê wan berdewam e şer û pevçûn heye. Lîstika van zarokan jî di nava kampên penaberiyê de berdewam e. Vivian Fettah Rûdao, bajarê Hesekê.